Meşevanê hêja Guhdarê Ezîz li ser navê rûpela dengbêj û Ozan ez gelek silav û hurmetê xwe ji we re dişînim. Em niha li gundê Axka ne, li eşîra Badika li gundê Axka. Em li dîlana Medenî Qiliç in. Em ê îro di çanda Badikanî de tişkî pir girîng dara zavê, dara zavê tişkî pir girîng cî digirê. Em ê li ser dara zavê biaxivin. Dar di mîtolojiya kurdî de nîşana jiyanê, zayendinê, pîrozî û girêdana ruhanî ya di navbera erd û esmana de ye. Lê niha niha bavê Zavê, bavê Medenî Qiliç, Hecî Ezîz Qiliç li cem min e. Apê Hecî li ser xêrê vê Xwedê miradê wan bikê. Zarokê te jî. Apê Hecî, ev dara zavetiyê di çanda me de pir cîkî girîng yanê cîkî önemlî em bêjin cî digirê. Dara zavetiyê di çi çaxê de derketî hûn pê dizanin? Yo me fam berix kirî nekirî ev dara zavetiyê edetê me Belê. Ê bavê me yê kalê me. Ev endama mîtolojîk di dawet û dîlanên Kurdan de jî bi navê Dara Zavatiyê cih digire. Xalê Neşmedîn ez dixwazim vî tiştê hanê ji te bipirsim. Dara Zavatiyê ji bo çi dikin? Yanî ev fêkiyê ku davên ser Dara Zavetiyê ew ji bo çi ye tu dibêjî? Ev Dara Zavetiyê. Belê. Ev Dara Zavetiyê zemanê ku govend û oyîn sa çêbûne di zemanê pêxembera heta ana Di nava me kurmanca de vê dara zehmetiyê Belê. Hatî rastkirin. Belê. Li ber ez xwe re leyzine kêfa kirine û kê xwe re tişka navê dîdarê wê wê vana Wê tevel weladê wan parî zêde bibe. Belê. Yanê pê pê neşa îstana xwe cara îro miro ji do heta na 24 saete milet govendê digirê ji bo çilgê Bo kêfa xwe dikirin. Belê. Dara zahmet jî ji bo kêfa ku ji xwe re dorê darê tê bo kê tînî zahmet tînî bo kêfa miletê. Xalê Necmedîn Edwên diya di Kurdistanê de di herêma Badikaniyê de heye ev tişt, di herêma Badikaniyê herêma Xiyaniyê de heye ev tişt rast e? Badikaniyê de heye wele wekî din herê tune be em nizanin. Belê mala te ava. Gelek spas. Çêkirin û xemilandina dara zavê. Dema ku wê bûk ji mala bavê xwe derkevê, cîvanên hevalên zavê darekî ter û şîn li ber derê mala bavê zavê an jî li serê xaniyê wan rast dikin. Zava li binî darê didine rûniştandin û keç û xort li dora darê direqisin û helbesta dibên. Serê darê bi sêv û porteqalan bi fêkiyê cûrbecûr dixemilînin. Bi taybetî jî dîkekî ser jêr dikin û li serê darê dixin. Piştî ku dîlan diqede, hevalên zavê vî dîkî ji bo bûk û zava dipêjin ji bo şîba wan a yekemîn. Fêkiyê ku pê dar tê xemilandin her yek sembolekî temsîl dike. Sêv rindîtî û xweşiktiyê, dîk paristina çavnebariyê, fêkiyên din jî bereketê temsîl dikin. Heta ku bûk peya dibe, keç û xort li dora darê direqisin û bi taybetî kilamên serê darê dibêjin. Piştî ku bûk peya dibe, dar tê qelibandin, zarok û cîvanên doran darên êrişî ser darên dikin, fêkiyan dicivînin û li hev parve dikin. Ev kevneşop dara zavê di herema Başûr û Rojhelatê Anatoliyê de bi taybetî jî di dîlan û dawetên eşîran badikan dan tên bikaranîn. Şanê Îşa Guhdarê Ezîz çanda dara zavetiyê li vira em hatin dawiya çanda dara zavetiyê wek ku hûn jî dibînin dara zavetiyê hat qelavtin û zarok û zêçê mehelê zarok û zêçê gund ji xwe re kêfa xwe dikin fêkiya top dikin. Belê mala we ava.